Rexistineke mafê mirovan ya Sûriye got ku grûpên çekdar bi sedan ji girtiyên Kurd yên welatiyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê veguhestine deverine nenas. Hevdemî bilindiya astê metirsiyê li ser jiyana wan girtiyan. Rewangeha mafê mirovan ya Sûriye got ku 600 girtiyên Kurd yên Efrînê yên ji sala borî ve girtîne ji aliyê grûpên çekdar ve hatine veguhestin ji bo devereke nenas. Heman rewangehê serbar kir ku ew prosa veguhestinê ji zindana Sico Anko Sicnil Mesera yê li derdora Ezazê li gundewarê Helebê yê Bakur ji bo cihekî ku ta niha nehatiye naskirin. Kotawana girtina wan tevlêbûna rêveberiya berê ya PYD bû li Efrînê. Her wiha hat amajekirin ku ew prosa veguhestinê heftiya borî li ser çend beşan hatiye encamdan. Piştî dabeşkirina girtiyan li gor tawan û behane û dema zindankirina wan û balhatekê li ser têkçûna tenduristiya hejmareke mezin ji wan girtiyan dê dema borî de ji ber îşkencedana ku li wê zindanê têkirin. Rewangeha mafê mirovan ya Sûriye tekez kir ku çarenivîseke nenas çaveriya wan girtiyan dike ku grûpên çekdar rê nadin malbatên wan girtiyan ku seredana wan bikin bê dana bacekî mezin yê pera. Ji aliyê xwe rêxistina mafê mirovan li Efrînê di raporta xwe ya dawî de hoşdarî dabûn ku rewş ber bi xerabtir ve diçe li Efrînê ji ber kiryar û binpêkirinê nemirovî yên grûpên çekdar. Şêrîn Kîlo.